Dem baş bînerên hêja û xweştivê bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewarên di xelekê kaniya bernamê gund û jiyan de careka tir geş nev hevdu ve. Evrûke em ê li devera Herkiya ne lê gundê Xirpejêr. Bi vî ayê çendê di evrûke de em pişê xizmeta bîneriya heweyên hêja û xweşî bikin di nava gundî de bi hev re bîner bîn dîmenên gundî pêşkêşî bîneriya heweyên hêja û xweştivê bidin. شمال خونه دو باش کفته عبدی چیشو کبری کلب روز که میدانا بکنده درجات لالی قصر و قناغ باب فرما من ربني لنا وروجر كنا وجتا خام بله باب چاخی وزر بسره فلبرزه پرینا نادرونشتی Hacı Musa Teyip Selametî. Ez gelekî baş im, Xwedê te razî bê ku. Hacı Evrûke stafê programê gund û jiyan seredana gundê hewekiriye gundê Xirpêya Jêrî ku bêjin gundê Herkiya ye. Belê. Navê vî gundî ji kî ve hatiye? Bo çi Belê. dibêjin gundê Xirpêya Jêrî? Zor spasiya hûn got kem ku hûn hatin seredana gundê me kir. Xirpê xirpa qedîm ya li bin çiyay. Ew xirpeya qedîm ya fela bî dêra lê. Belê. Ew ji he aqar e, ew ji hev xirpê hesêbe, me yê kiriye gund wextê xwe. Em ê lê jiyay û heywan me ye heye û me re malat û tiştê we tolê xwe dan. Belê. Belê. Hacı bêjin ev gunde gundê Xirpêya Jêrî kengî hatiye ava kirin û berê ev gunde li kî ve bû nû kel kî ve ye halê hazir? Xwedê berê ew menteqe ya çûl bî. Belê. Xirpa serê feletê de wên fele jî çûn çûn bû Bexda. Belê. Ya çûl bî, Xirpê ya çûl bî, Ras el Eyne çûl bî. Bes aleyê şeş mal tê de bûn wextê xwe 63. Belê. Şeş mal tê de bûn. Em jî li 63 li aleyê bîn. Belê. Piştî hingînê ew menteqeya çûl bî em hatîn hatîne lêre erdê Xirpê miqab rexê hene we zome bî. Me kox bîn û reşmal. Em bin reşmala da bîn, bin koxa da bîn. Me xudan mer bîn. Heta salê 80. Salê 80 em lijnek hat em kirîne felah û me xanî çêkirin xaniyet axê. Belê. Em ê xaniyet axê da ji heta berî nûhetê yek du sala hingî pê çêbî bi xwe kiriye qesir û yê her yekî şiklekî bi xwe çêkirin Belê. û Nûke avadan bêjin kirin. asarê tu xaniya mayne hacı di nava gundî de. Yani Asarê xaniyet kevin mayne. ne Xwedê xaniyet kevin hemî hat xerab kirin bes xaniyê min ê man. Belê. Bes xaniyê te ye. Erê ola. Belê. Wekî tir bêjin jîn û jiyana vî gundî bara bitir ser çi ye? Wekî Xwedê- mirov sekete gundê hewa bara bitir derametê hewa derametekê dême neye aviye. Xwedê jîn û jiyana me li semer ye. Belê. Heta nûke ew yê biye bo wexte bo wexte yê pêşmerge ye û hindek pêşmerge ne hindek ka jî heywanê hey bi xwe xudan dikin pêş jî. Belê. Wekî tir bêjin aqarê gundê hewa hecî ji kî ve dest pê diket, ji kî ve bi dimayî têtin. Aqarê gundê me li xir li bin çiyay dest pê diket heta çîte beşta Simaqokê. Belê. Ber re tê dibe melebê re tê tête hudîdê aleyê û cisire û tête senaeyê û jê hel tête we. Ew hema qarê xirpê bî. Bes nûke yê bîye beledî, ewê di belediyê ye. Gund jî yê bîye beledî. Belê. Ev xelkê vî gundî bijin xir mirovê têkin yan ji bijin xelkekî biyanî ji nava gundê hewa de heye? Na wela teqrîben heme hem mirovê têkin. Hemî mirovê têkin. Hem mirovê têkin. Belê. Wekî din bijin ev gunde ji çend bobka pêk têtin, çend îcat nava vî gundî Xwedê de hene? heme sê çar bobek in. Sê çar bobek in. Belê ew jî her digehine ew yek. Belê. Belê di nava gundê hewa de gundê Herkiya dikevin de kanî, av, rîbar vara hebûn. Belê rîbarek rast li eyn tê be gundê de xwe tê û rîbarek jî li xirpê tê li be gundê de xwe lêk dida. Ew rîbar wextê xwe masî tê de hebîn me masî tê de digirtin. Rîbarekî bo jî li rasiya çû aleyê û çû Omerxoşa û çû bo menteqa Sûrî çiya. Bes ewe çend salek e rîbarê hişik bî. Her du rîbarê hişik bî. Wîca bîrek hikûmetê hebû me lê day jiyana xelkî li war sewê bîrê û hindeka jî bîrê destê bi xwe lê dayê wekî ew bîra me ya nû kete dîte. Bîrê destê bi xwe lê da heke mehtel bîn bi xwe owê dikêşin û îlacê xwe pê dikin. Bele. Nûke bijin hecî wextê çi derameteke di nava gundê hewa de ku bijin hin biçînin? Mane nûke emir biye beledî me çi deramet niye. We çi deramet nîne? Me çi deramet niye. Erdên me hin bîne beledî me çi deramet niye. Derametê me hinde heywanê may em ê û heywanê bi xwe xwedan dikin çi dî me nema. Û di kevin de derametê hewa çi bû? Kevin de me genim çand. Genim bû. Belê me genim çand, me nîz çandin, nok çandin. Ew tiştê hû te vebî. Belê. Wekî tir bêjin mam em behsa bijîn şevarokê di vî gundî bikin, şevê di vî gundî çawa bûn dikevin da, hin kî ve kom bûn, sebedê di hewe ser çi bû bara bike, wextê tu yê cihêl. Xwedê wextê ez cihêl me mixtar hebîn, hemû carê me mixtarê heye, gund mixtarekî heye, heyê xwe ye. Mixtar jî mixtarê me jî heye xwe ye, da xir bîne mala mixtar e. Da bo me behsê berayê ketin û behsê hindek çîroka da bo me bêjîtin û sohbetê tûta bo me dikirin. Belê. Di wî demî de kê sohbet dikirin, kê çîro digotin? Yanî yê digotin. Yê digotin belê. Xwedê me. Evê bîra te pê tê te evê dengxweş di gundî de. Xwedê yê çîrok û sohbet gotin me hinda mirov hevî nemane yê dimirin. Yên mezin bîn yê tu wext e. Ew jî nemane, haliyan nemane. Heke ez nûke bêjime te filan kesê may, kes nemaye, em yê berî piştîngên may. Em behsa bijîn dawetê terkiya bikin. Belê. Ciyawaz dawetê dûskî anî berwarî anî ji xêr îcax ji xêr gund. Dawetê terkiya çawa bûn? Xwedê dawetê terkiya ew gundê me nûke jinekî bû kurê xwe bînim. Dêreke me du gundê me Hemidê hê dêreke me du gundê dî jî exlebet yê xizim û yê nêzîk û xira dê xir kene we û dê miqam bêje kê tu dê miqam bêje nê dawet dikin. Belê. Yê dikevin çawa bûn dawetê hewe? Xwedê dawetê dikevin jî eynî we tû bî dîsa da xir bine we Da bijin sibeyî mala filan kes dawet e. Uca dahên heyek mala xwe dahêt bes bi wext hû nebî. Wext da mala zaway qûdî tînan, destmal tînan, tiştê we tu ewê tate se dawetê da destmal kekê detê hediye da qûdiyekê detê da tiştê hû te Parça qumaşekî da detê hediye. Parça qumaşekî da detê. Ew hû te vebî. Belê Hecî em gele spasiya te dikin. Memnûnê te weyne ku ez dergehên malê xwe dergehê gundê xwe me vegê ku me seredana gundê hewe Ez wer heta were xêr hatin ser çawa mala hingo ye gundê hingo hiç ferqa me û kesekî niye hem kurd hem birayekî. Serê çadira kete meydana vê kendê Bêşa çadira giha xire qola dereca têlanê Wa singê çadiram qutane li çemê qadiya wosiya. Welê minê dê li bala Xwedayê ve vî eskerî çerpêş birakê birader sotalî kiriye. Derbê rahê qolicê kurê baba girtiye şilop û dilopê xwînê min ser kozika zincîrê saetê de rijiya. Wala heyfa min nahêl kuştina va xweşmêra heyfa min tê li wê heyfê. De çawa jêkirî serê Ezedînê Cemîl Mistoyê Wehme Sinhoyê birayê. Avê de postexana Sêrtê dane xopana bajarê Diyarbekir li nava rojê Cemîlê çito ji bavê va rakirine diyariye. Bêje wey delawo Ezedîn û hogê mêrawo Nisredîn û biçîkê birawo Bêje fehîm û aqûbeta birawo Resîn û mêrkujê hemyawo. Belê bîneran her di nava gundê Xirpejê li devera Herkiyan ku bêjin wextê birîna bêjin terş û tewalî ye di vî werzî de. Kak Luqman yek ji şivanên gundî ye ku bêjin pasiyê hey û herîsan pazê xwe dibene aqara û harî malbatê dikin. Kak Luqman bêjin kengê hîn dest bi birîna vî pazî dikin? Bo birîna peze teqrîben manga 5 heta manga 6 em dest birînê dikin. Teqrîben heta hawîn hawînê dê hiriyê ser piştê rabît. Û çunkî germ e û cayekî êrê germ e zor. Belê. Belê. Kak Luqman dikevin do dema ku bêjin ev hiriye hate birîn bo bêjin hindek cilûberga hate karînan bo gelek kara hate karînan nûke bêjin hin çil vê hiriyê dikin dema ku hingî pazî dibirin. Xwedê berî nûke yanî bo cihên wesnê hate karînan û cilûberga û Gela şûlên dî wekî werîsa. Belê nûke Xwedê rastî şiwan tavêje. Belê nûke ev bêjin tavêjin. Belê. Belê. Çend pas niha te heye kak Luqman? Xwedê pes teqrîben bizin we heta sedekî heye. Belê. Bijin ku bijin bihara ev sala jî ya kêm bû. Ev pazan çawa bijin alîkê wana berhev dike. Hin bene kîrê çerwanî. Xwedê dibeyne perêza û dexle û Rastî sala baran nehatin. Belê. Belê wekî tîr bijin vî pazî hin saet çend derê dixin, hin kengî diçine bijin aqarî, hin kengî zivirine ve. Teqrîben duy şevê du û nîvê der têxîn heta sibêdê saet nehê de ye. Belê. Û êwariya jî teqrîben saet duyekî derkevît heta melayê mexreb. Belê yanî saet duy şevê vî pazî derê dixin. Belê. Û piştî hingê tîn neve. Teqrîben saet nehê sibêdê dihê tînîna. Belê. Kaxluman ez behsê birîna pazî bikim. Bêjin ev birîne bêjin zebare her rojekê çine dûra ê şivanekî bêjin pazî wî dibirin yan jî hema heyek û yê xwe dibirîtin. Belê nûke zibare yanî her malê yek dê çine pezê malekê birin û teqrîben heta 10 nefera 15 nefere. Belê. Dema ku bêjin paz tête birîn bora pitir xelkê gundî ne yan jî bêjin dewrûber têne harî hewa? Na wila pişka pitir xelkê gundî ye. Pişka pitir xelkê gundî ye. Belê wekî tir me xelê tewê pazî li kî ve ne? Pazê xwe dibene kî ve? Yani bo çerandinê me bo awdanê kanîkeke heye dibêjine kanî gurîk. Kanî? Gurîk. Belê kanî gurîk. Ya rexê sere û rîbor jî heye du rîborê te heye. Belê. Û beyna perêza û zîra û. Belê yanî jana we gencên gundî wekû şivanên gundî jana hewe wekî jana bab û karê tewe ye we şivana we li girtî yanî karî kariya wan dikin hink derê dixin tînna malê û dotin jî nûke we bûye layê şivana ve an ne? Belê gele şivanê te yê dûş in me hey bû nimûne Hebîb Zalo me jî bes heywanê dûşî tine. Belê yanî nûke dotina pazê heya bûye xema şivanî berê xema şivanî ne û bêrî hatin. Weye. Belê nûke bijîn şîriyê çawa ye yê pazî? Baş e, xirab e? Xwedê şîrê pezî baş e bes yanî yê bizinê qewî naçît. Yê bizinê qewî naçît. Belê. Belê bijî nûke wextê penîrî ye jî. Weye wextê penîrî ye bes hinde çi nema ew ku dê xilas. Yanî yê penîrî jî çi nema dê xilas. Belê çunkî bihar wextê penîr e û şîrî ye û. Belê. Wekî tir bêjin kok li ma dema ku bêjin hingvî pazî dibene aqarekê dîtir xelkê gundî nabêjin ew e boçî pazî xwe ne aqarê me. Ne çunkî aqar lê vekirî ne heyekî aqarê xwe heye belê. Yanî heyekî aqarê xwe heye. Belê. Yanî pazî hewe naçite hidûdê derûbera. Belê kak Luqman em spasiya te dikin. Spas bo ku jî û xêr ha nago dikin û dest xweş. Gelek spas bi te kak Luqman. Sax be. Dede Fatime Dime Hanifa Beyace. Devezê bêjê li nava rojê dilê dayika we hijiya. Wala kesê xêr xwastine camekê bibê bin xetê cem'etê cemîn bêjê mala te xirab û Dewala derbeka lê dane li bejn û bala Ezedînê Cemîl Mistoyê Wehme Silhoyê birayê Deçikim sala vê salê koka mala çetoş darê dinyayê tefiya. Wala roja egîlo xweşmêrê mala bavê min bo tengiya De bila wê rojê lê derketa serê Wehmedê Wîska bavê Mistofayê Weke carê car zevana gidê mala bavê me ew bo gurê nav kiriya. Bêje de fermane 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 fermana hikûmetê bijdelana rîşê kotîtiyê behya keça min ê ez çi bikim derdekî bê derman e lê. Belê bîneran her di nava gundê Xirpêya Jorî li mala Hecî Mûsayî ku bêjin gundê Herkiya li deverên Herkiya ku xelk di vî werzî de mijîl in bi karê bêjin zivistanê û yê havînê û şîrî û bi dîtina pazî xaleta Şemsê û Ejsan xaleta Şoxê jî yê karê berhevî ya penîrî dikin. Em bizanîn ku bêjin çêkirina penîrî ya çawa ye xalet? Wilo dê şîrê xwe dûşîn û dê keyne perîn û ji heske dê xwe firoşîn ya hed girîn heske dê firoşîn hextekî dê xwe firoşîn hextekî jî girîn keyne penîr xwe bû zistanê. Belê. Kevin da bêjin we çawa penîr çêdikir û nûken çawa çêdikir? Xwe dê qed berî wekû kare kare bû. Keyne pîske. Her berê jî wisa bû. Keyne pîske û hişik bî tu ne ewlo beroyê micemîde nebî. Micemîde bî. Kare be boş nebî. Kare be boş e nûke. Ve berê çi lê dikir ev e? Beroyê de kene pîsko pîsko de hişik bî kîstan bî de her Belê de hela wîsin. Heta avayê te hat ba. Belê. Hecî a bora pitir bêjîn şîrê pazê spî tê te bikarîne bo penêrî yan jî bêjîn yê perînê çêtir e bo perînê yê spî çêtir e. Yê spî çêtir e. Arê de bo mastê jî bes ekserî nûke xelk yê bizinat dixûtin. Heywanî ya çêtir e dibêjîtin ve yê heywanî bidûn e. Bêjinî bidûn e bêjin me yê bizinat wêtin. Gelek bêjine me me tuwêt perînê hêngû hêngû bizinê tê de. Kêm heywan. Belê. Di çawa mirov zandî ku ev bêjin perînê heywanê spî ye yan jî yê reş e? Yê heywanê spî perînê wê dî gila yê zer bî ve yê biza xedûn e. Yê bizinayî spî ye yê can. Ay tu dîhar ketin. Belê kîj xweştir e nûke? Xwedê bêjne me yê bizna xweştir e bêjne me xizmê dihok jî hey bêjne me perînên gûyî xweş bî. Belê. Bî koma ya dihok e rê wila. Hengî penîrî bêjin bo xwarina xwe çêkin yan jî bo firotinê ye? Xwedê me hine ca heywan hecî firotin û ke bo me hinekî kirî we îca hine xizmê te hine nosyonê te dê dê bêjin me. Xizmê te penîr jî fewra nagihê. Erê wila dê bêjne hecî bo me Bîne wekû dijam bi xwe digirîn keyne min cemîdê re wuz. Hecî avedan e ji ber hindê. Erê ya Xwedê. Mele. Gelek xêr hati ser çû. Xalet eger em bêjine hewe ku bêjin dema ku bêjin hing vî şîrî îne dikene tenê. Em we behsê hindê biket bila xaleta Şemsê me behs biketin ka çawa çê dikin destpêka wê çawa ye. Destpêka pey ya çawa ye hatên çêkirin? Dê doşîrî çîn heywanê xwe doşîn û şîrê xwe nî danîne erdû. Te piçek sor bî. Piçek sor bî te werê kevçikekî xwê keynî bêhnekê dê çî nîv sihetekê dê wênê penîrî wê hey. Belê. Hindekê xomalî çêke. Firê çiko tiştê di berayê. Besê nûke bêjin dilê me naçî lê em wan naxwîn. Eke tê biraz. Xom seferiyeyê kirinî toz e. Kevçikekî şeqînî dê keyne nav nû sihetek dê pê ve çê dê penîr ve ku maste dipîte ku cergî wê. Lê çim kevçikê xwe deynê têk deynê. Goma têk da bênekê dê sar bî te îca dê çîn tûrkê xwe şon û danê keyne tûrka. Îca ke me bo firo nêbînî sihedê pê ve çî awdê li be çî hişik bî. Dê ben deyne beqala an jî tu car dê hête êre. Heke me bi xwe bo gêr nêbî pîskê xwe dê danêne eyb nebî dê keyne pîskê. Heme rojê dê he penîrê xwe çêken keyne pîske ta pîstik tejûd bî. Îca ku pîstik tejûd bî dê penîrê xwe xalî ke xawîn şoyne we. Dê şîrê jî jî çêke. Maste ew jî dikene meşkê hijînin dê rûnî se girin dê doyikî dane se kuçikî dê şîrê jê li se girin. Ca wê şîrê jê dê hişik ken dê li nav penîrê de careke dî ken ew pîskî hişik bibî. Ew e dest darê berayê holê kirê. Ew ê ji dê Nû ke dê bê em naxwîn. Bo me bikene telîsê hişik ken bo me bikene tûrkî penîrê hişik ken nekene pîskî. Wî dê pê ve bin bên dê jê hêt. Bes em ê berayê dibêjin heke neçî de pîskî de xweş nabe. Çi xweşî tê de nabetin. Vêca dê pîskî de bê heta hişik bî wê cangî dê neyne de xwîn xalî keyne se sifrekê. Bele. Vêca dê xirê keyne kîskê tinde. Bele. Bîta qali qali. A nasyar me wê tey dê kîskekî bo nasyarêkî bo hine pişka xwe jî keyne min cemî dê de bo zistanê. Bele. Vêca zistanê dê kada lê çêkey. Kadê penîrî. Kadê penîrî erê. Nigê Hecî Nûkê jî dibêjî bo min çêkin. Erê laro. Bes zixta pê bilind bîtin. Lêre Hecî got bîn bo me kada çêkin. Bele kadê penîrî. Der heta derê befrê gir bî. Bele. Mêwan jî me hebîn. Lakî me şû çêkir, lakî me kade çêkirin. Yanî we ji ber Hecî kadê penîrî çêkirin. Hecî dawa kirin. Hecî bi qedre. Waye we çi nekiribane. Çi nabêjî dibezê em he qedrê wê digirîn. Her du kewiyet ê kin. Belê. Xêzana Hecî ne. Hûn çawa vê dikin? Yanî karî da, şûlî da. Bila bê ferq. Bê ferq. Erê lo ez dûşim eke ez mal nebim ew dûşî ne ku hest be nakem ew dûşî ez dûşim. Yanî ema tu şev dûşî dirist e. Sexbêrî heywanê xirê ez kem. Olîkê demê mî. Ew biçûktir e mane. Me he yek me yekî tinê heye dil nahêle me ez pê we dibim. Bes me ew kurê heye xwedî ji te razî be. Belê. Belê xwelat em behsî bijîn kevin da bikeyn dema ku bijîn we penîr çêdike bi rêka meşkê û we çawa dikir û ew pîstê we bijîn şîr dikirê çi bû? Berayê. Belê. Berayê xwe yê meşkê tijan canegayekî da ku ji nava yê bi xwe xêr kir wayê ku ji va bo mewlîdê bo xêrê bo sedeqê da gurûn. Da gurûn. Da gurûn da kene kene çêken meşkê dû mastikenê da hijînin. Nû ke meşka karebê ye hinde dê kirin pelakî dê tê raken eynebî dê hijînin. Berayê heme pîs bî. Belê. Yanî we tejan. A tejan me tejan erê. Belê. Berakê. Belê. Ew dema bijîn we meşik tejan gele sehbet hat nekirin. Heta heta pêroj jî me lê re hejand. Lê xwedê mêwê. Erê la hecî bêjî ya wê xweştir e be doyikê meşkî jî. Bereket bereket ya hingî bî. Saxle aleme saxlem bî. Ewî jî dê ken nû ke danîne se kuçikê ew dê bine lûr ew owa jî dê bîte lûr dê kewnê. Belê. Ew owa perîne. Ew dema bijîn we meşik tejan we çi sehbet kirin bara biter. Hin xelkê gundî jinê di gundî xirt hatine wêrê yan jî Na lo her kesek xwe her kesek bi her xwedan heywan her kesek lê xwe bî. Şolê xwe dikirin da çin lalê rûne xwarê sehbetê ke. Sehbetê ke. Da şolê wa piçekê bi vê re çin. Erê da çin hariyê ku diken. Belê. Şola mala cîranê giran ba me pê şola xwe kir va da çîne harî wî. Belê. Durî neba, meşk ba, çi şola heba. Belê. Zibare bîhariyê ku du dike rehm hebî. Belê. Noke noke hêk dê şola xwe ke. Belê. Xaleta xaleta şoxê bijîn kevin da bijîn kareb nebû, selaca nebûn, micemî dev tişta nebûn. Dema ku bijîn we mastê xwe mehan ba we çi lê dikir? Xwedê da danîne se an berîdê an se berîdê da Tiştekî hûyî ne derew nixê nik bes kitik jî şê nedigeriyan. Kanî ku rîbar jî nebûn ku bêjin hin Belê wila êreya baş bî o me hebî şîwkek tot her rojê bo malekî me bîrê kewa zî nebîn. Bes me bîrê desti hebîn. Erê la me hin ava bi dûr û şîwka newa xwariya hindî ez tenî teqrîben 20 sal ez ez gire. Belê. Ez gelê em şûla perîn nekirê bes nê sat mina lêre kire. Hatiye mala hecî de tu nûket key. Ne xwe min lal dayika xwe me he dayika min dikir me nezanî şûla heywan tişt dike. Wekî tir bijin bêrî wekirî heta û xelata şemsê. Arê wila ez bêrî me hemû rojê. Yanî hema hemû rojê bêrî. Erê wila. Belê hink rojê çend cara pazê xwe dûşî? Her carekê. Bes carekê. Bes bihara bihara ke me berxik lê firotin dê spêda dûşîn û êwariya. Spêda û êwariya. Nûke me şîrê me yê du roja me yê kiriye min cemîdî yanî beno ke çi bi dinyayê we niye ow niye. Spêdê me dod êwarî ji me dod dodane. Belê çina kîstan a. Bes nûke çi bi dinyayê we niye. Belê. Heywanê çi tê de niye. Ama ya xalî bî. Nexwe kîstana didane alemê dûr. Belê. Wekî îtir bêjin jinên berê bêjin li bey zelamekî bûn bêjin yanî harî wan a dikir, kolan dikir, çûne nav zeviya, çûne ber pezê harî wan a dikir. Erê la me nîz dirî, nok dirîne, baqil dirîne, maş dirîne, kuncî, her tişt. Xaleta şixilçe yê ya zirêt xwe dike te ji ev kare kiriye? Erê wila ez hatime me nekirî hecî şûla çi biketin heke îla şirîqekê bo heywanê donêtin nexwe me nekirî neke heywanê biçî ne şûla heywanê bike ne Te berfira ne Te berfiravîn bo birî ne gelek cara. Bo kiwe? Yani kî şev bitir çavê xwe dide te hecî? Kî şev bitir çavê xwe Wala ez ew qewî ew qewî mal niye ew seredana we taziya we am. Ez mal mînim ew derkewîtin. Ev jî baş e belê ca ez wî kiçketir me Bîşme dî xidmeta hecî kem. Bo min ya baş e jî, bo min ya baş e cem wî baş jî. Gelekî te pêk nakarin çawa pêk tê? Na wala gelekî baş e kes nizanî ku em haşa hewî dikin. Heca bijin ez dumayîk pisyar arasteyê te bikem. Belê kerem ke. Hink çûne bêriyê yan jî bêjin hink çûn we berfiravîng birin bo cotiyara an jî bo Belê me Belê we çi zadek bo dibir wî demî de? Dê da Hingî heke hawîn bo da şivê bo çi ker. Yani kadê tenê yê her nebûn. Mele. Nizanim. Na na zistano da jajî bo beyn û da şivê bo beyn û da nanê jî bo beyn û çayê jî da çolê bo çêken se kuçikî ça çolî xweş e. Bes nû kes kes tu tişti naxwatene kes. Belê xalat em memnûnê te weyne û spasiya hewa jî dikin ku we dergel malê xwe me vekirîn û ev karê hindken jî ev karê hindken jî ekîd yanî xelkek hejê diket nûke gelek cehilê hey nizan ka ev e çi ye te gotin nûke eyalê me hez ketiye tîrka bitin gelek nizan yê tîrka bitin. Erê wila em yanî bi xwe bigirîn dê telefonê bû hecî kin okrê dê bijnê me perînê gotê de bî bû me pêlin em dê Belê. Erê wila xêr be tu ser çawa bernameyê hin got kin xêr bê ser çawa eşwer dê re. Gele spas bo te. Xêr be tu ser çawa. İnşallah de Xwedê Teala her bereketê êxîtê û bara me jî tê êxîte. Tê daya bînere jî êxte tê. Eno ki hing nizanin dê hing xirabî ne ku dê deyne hing ge xwe biben. Bes dê bongo çêkin wextê xwe bo çêkin. Dê hê dê cara kadî heciya got pêk ve were pajê dê kadê te ew diyê xwe perî dê xwe. Reqemê xwe bidene hecî. Ca dê bêjînê dê bongo pişka hingo bara hingo hêlînê. Mele. Eko hazir bîno ke malê. Belê bîneran li dîwana xalata Şemsê û xalata Şoxê bi karê berhevkirina bêjin penîrî yê ev sale bêjin li devera Herkiyan li gundê Xirpêya Jêrî. Bi vî çendê di evrika de em me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribin. Ew dîmenên gundî û ew dîmenên penîrî pêşkêşê bîneriya hewên hêja û xweştivî kiribin. Ji van bimînin li gundekê dîtir û aqarekê dîtir û hindek şiwênên dîtir û hindek çêkirina hindek xwarinên dîtir û hindek dîmenên dîtir. Ta demekê dîtir Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bîtin bi xatira hewa.